Aborînas Şukrî Yusuf ji bajarê Qamişlo lê gel min em ê li ser vê babetê biaxivin. Kak Şukrî bi xêr hatî. Li gor zanyariyên li cem te wê ev sîstema bacê sîstemeke çawa be ku were ser deriyê Sêmalka? Belê dem baş rastî ew ew biryara ku dana hê nehatiye nefzandin lê gereke siba were nefzandin ji ber me'berafê ji Xabûr ev zêdey heyvek û nîvê sekiniya faştexaleya yûca wexta dibêjê te dibê nohêna de hatiye tebqandin lano me'ber bi xwe girtiye lê Mazin Elûş îro ekidan ser yê ku ser qismê elaqat hat sekinê ekida ku zêdebûnek heye ew zêdebûna henê îhtîmala bigihê ça edafa. Ez ê behsa zêdebûnê bikim. Di eyamê îdara zatî de mewadê xîzaî serê tonekî 20 dolar hat standin. Bilmuqabil tiştê ku em pê bihîstin yê bê 300 dolar. Ev yek. Ya di dua şînî û fîkî tonek çar dolar distandin. Hikûmeta Sûrî ya mueqet ya demkî dibêje ez ê sed dolarî stînim. Heke ev biryar û ev qerar hatine tebqandin rastî yê gelek milet yê şepirze bê. Îro çênabê hikûmet Gumrikê hikûmetek ava bê ser gumrikê. Ew gumrika henê muadê xîzayî, muadê temwînî, ti xidrewat fîkî ti biha bikî. Hikûmet daîmen ji kîsî xwe dixisirî. Li tiştê em bînin hikûmeta niha ya nû hatî teamulê dikê, dixwazê feydê bikê ji deraiba. Û tiştê me dîtî niha li Şamê jî hate tebqandin ser kehrebê. Îro mazot, mazot li wê dê biha ye, li cem me piçkê hê erzan e. Heta niha jî ti biryar pê nehatiye. Lê rojê pêş ez dibêjim ê biryarê wê ji stênin. Baş e, ev perê bacê kek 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 Şukrî. Ser gumrikê. Okey. Ev pereyên ku hikûmet bistîne wê ji kê re biçe? Ji rêveberiya xwe re biçe yan wê ji hikûmetê re biçe? Heta niha jî ev jî zelal nebûye. Lê tiştê min fêm kirî ji roja roj de îdara zatî ev mewadê ha heke ser tonê çarat stand ser bîstat stand îro yê bine sê edaf û çar edaf. Mena to yê zêde bê. Sihra me yê bê sihra weka feqa muhafazê dî. Munesiq kî ye behsa munesiq dê kirin? Munesiqê hikûmeta Sûriyê ku wê deriyê sînor. Munesiqê am ê ku sekiniya ser gumrika wanakê weke me hişt sê mosifê wanakê niha li mebera Sêmalka dawmênin û li mebera Welîd jî tensîqê dikin neqebêna xwe û ê îdara zatî de sê mozif hatine ew her sê mozif yên ha va mewada yê biha bikin wê qeyimênin. Kak Şukrî, bêhtir niha çi derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe ji başûr ji vê derê? Kak Dilbixwîn ev zêdeyî 14 sala ye menfeza wehîd ya ku piçkî Rojava hêliştiya bimênê ser lingê xwe rexê Kurdistanê û rexê Başûrê ê ku muadê xîzayî hemû ji wir derbas dibûn. Ji bîr neke ku seyare derbas dibûn, fîkî derbas dibûn, çemento derbas dibû, mewadê bîna derbas dibûn. Îro tiştê ku min bihîstî ez du dostê xwe diştexilîm seramîk. Heke bi çar û nîva bû bû bi heşta. Mana to mewadê xîzê mewadê bînayê gelkî biha bidin. Baş e. Ev sîstem kek Şukrî, ev sîstem tenê li deriyê Sêmalka ye yan jî li deriyên din yên sînorî yên Sûrî welatên derve re yanî eynî tişt in yan jî ya Sêmalka ferqa wê ji deriyên din çi be wê? Na ferq çênebû bes îro bê çilo ferqê dibînin ev her sê munesiqê ku hatîn ji hikûmeta demkî yê ku hatîn tevlî îdara zatî bûn ev nakê nûka ev sîstem danîne dixwazin gumrikê biha bikin teban îro niha hikûmet wexta gumrikê biha dikê vî vî miletê henê bircî dikê mana to rojekê werê sewra ciya jî nîzîk ne dûr sewra ciya jî yê rabê. Yanî eger ku gumrik li ser wan tiştan zêde bû bac yanî zêde bû derîbe lê xistin gumrik lê xistin li hindir rojava jî otomatîk wê êdî tişt biha bibin. Otomatîkiyên ha zaten ha biha bûwa dolar îro bi dozdeh û nîva ye. Îro kîloa bacana bi 17 bû. Kîloa moza bi 17 û nîva bû. Yani to berî berî vê qerarê muadê fîkî û mafîkî giran. Çama çima yani bazirgan biha dikin hîn biryar derneketiye kak Şukrî. Hîn biryar neketiye warê cîbicîkirinê hîn bi fermî derneketiye. Sebeb çi ye ku bazirgan tiştan biha dikin? Meselen kontrolek çavdêriyek li ser bazarê tune ye? Niha kontrol carê hebû, reqab û teftîş hebû, tu bi xwe dizanî piştî ku îndîmac çêbû heta niha jî gelek tişt hê sekinîne, hê îndîmaca wan weke dibê nehatiye. Yek bi ewel bi ewel em dikarin bêjinê de. Bes îro ez dikarim bêjim çênabê hikûmeta Sûrî îtîmadê ser cîbayê bikê, ser deraiba bikê. Hikûmet ava nabe ser deraiba. Heke rast e tu dixwazê welatekê ava kê, gerek e tu gumrikê daxê. Ev yek. Ya dua tu teşcî bikê îstîrad û tesdîr. Ne ser gumrikê bisekinî. Baş e. Ev ji bo tiştên ku derbasî nava Rojavayê Kurdistanê dibin. Lê tişt hene ji Rojavayê Kurdistanê jî derbasî Başûrê Kurdistanê dibin? Wek em dizanin berî berî 14 salan berî ev herba ku li Sûrî çêbûyî, Sûrî musedir bû, musedir am bû. Îro piştî vê herba ku çêbûyî rastî em nabêjine te tesdîr gelek nemaye. Bes meamil hino hino divegerin. Bes tiştên fêmkirî hikûmeta Sûrî ew Ew istismaratê ku çêkirîn hemû wehmî bûn. Henekê xwe bi xelkê kirin. Tişkî ser erdulwaqe nîne. Belê. Gelekî spas Aborînas Şukrî Yûsif ji bajarê Qamişlo.